Îca ew jî kê çi artîkelê ku di medya Swêdiyê de derdikeve ji roja Dalkurd çêbûye, çi dîmen, çi nivîsandin. Heta îro ew kom kiriye, dixê weke arşîv û dihilênê. Îca te herê mala me anîşkik jê heye, ev albûmê hev qas qalin bi daha çêbûne. Yanî xanima te ji te re arşîva Dalkurdê çêdike. Arşîva Dalkurd ew bi xwe çêdike. Bêguman jî kê wextê ku ew bi xwe jî kê tê de kar dike. Ji xwe her maçê me bera Beşdarî hemû maçan jî dibe. 1500 kîlometra jî kê dûr be ew tê de beşdar dibe. Mesela jinê me kurdî ku di jiyana xwe de nizanîbûn futbol çi ye, nizanîbûn werin derve hinekî malê bihêlin, malê bihêlin û werin li maça temaşe bikin. Tiştê wilo nebû. Îca îro tu dibîne tu dieyşêne xeftanê wa li wa ya, çarka wa serê wa ya û zarokek destê wa de ye û rê girtiye tê çê ku dibezê çima maçê. Ev tiştî Dal Kurdilîze gelekî balkêş e. Tiştî dî heye zilam hinek gazina dikin rojê ku maçê me heye. Yek pîrek xwarinê wê rojê li mal çê nake ji wan re. Dibêjin pîrek çûne, jin çûne maçê. Pîrek çûne maçê, ew jî kê bê xwarin dimênin. Lê siûda me ew e ku li şerê ku em lê dimênin hemû xwedî restorang û pîsa wan hene. Li Ewropa di gelek taximên mezin de lîstikvanên Kurd hene. Qet we hewl daye li gel wan bikevin pêwendiyan? Niha as. Yanî temam rast e li wan deran ew lîstikvan pir xwe Kurd nabînin lê qet we tu gav avêtine di vî warî de? Em hewl didin bi her lîstikvanê Kurdî li Ewropa bikevine diyalogê de, têkilî çêkin û têkiliyê me hene jî tê. Sadî sada na. Divê hinek mirov realîst bê, yanî rastiya xwe bibînê. Ez dibêjim lîstikvanî Kurd heye niha li Almanya. Altintop. Altintop. Du birane, du cêwî ne. Lê xwe wek Tirk dinasin. Û dûvre jî ki ji bonî ku were cem me, divê li ser Kurdîtiyê hijêkirina wî hebe. Ji ber çi hijêkirina wî hebe? Yanî yek ji şertên we ew e, lê xerîb? Na, şert ji bonî ku wextê hijêkirin nebe, perê ku Almanya didê wana, Em nikarin bidine wana. Yanî hinek mesela em bêjin yek kurdê me Silêmanî heye. Navê wî Birwa Nûrî ye. Li vir li Super Lîgê Ayiko dibêjinê tê de dileyîst. Bes hate cem me. Ew mirov ne ji bonî ku pere pûl qizinc bike hate cem me. Ji bonî vê alê hat. Ji bonî navê kurdî hat. Û niha jî gelek xweş dileyîzê. Vêca ew xortê kurdî ku hij kurdî dî dikin û karin hinek fedekarî ji bonî navê kurdî bikin îro têne cem me. Naxwe wekî dî gotibêjê wek tîcarî, wek gotkaribê wîna bêhtir pere bidî de bênê cem xwe, ew ji me re îro zor in, ew derfetê me wilo nîne. Nîne. Hûn gelekî dewlemend in wek taximekî. Heta bi vê astê em gelek dewlemend in. Lê ji vê astê pê de em têrê nakin. Em dewlemendbûna me têra heta vê astê dike. Yanî em ji ji herî jêr ev şeş sal e em şeş lîga ser hev qizinc dikin. Û dewlet jî alîkarî nadê me. Alîkariya ku dewlet se'ê didê me ji bonî salekê 35 heta 40,000 qron e. Yanî 3500 heta 4000 euro ye. Perê ku pêwîst ya jî ke budça ku pêwîst en hindik 500,000 euro ye. Şeş sala ji ser hesabê Kurdê fedakar heta bi vê astê em karin bimeşin. Lê eger eger armanca me armanca me heye jî kê û ew hêviyê me jî hene ku Kurd wê hê bêtir li me xwedî derkevin, ew armancê me yî herî bilind. Ji xwe du armancê me hebûn pêşî, yek jê ku em bigihine Lîga Yekê yê Swêd bileyzin, ê dido jî kê li ser navê Kurda stadyomê herî mezin da Di Ewropa de bi ala Kurdistanê di wa stadyoma de em dalexênin û di bin wê alê de maçê herî mezin di Ewropa de em bilîzin. Hûn ê xwe bigihînin wê derecê? Yanî tu dibêjî tê bikarîbî vê xewnê pêk bînî? Em bi kêmanî milyon û nîv heta du milyon Kurd li Ewropa ne. Belê. Û ji bonî wê fedekariyê bingeh heye. Yanî fedekarî ne ya mirovekî, ya xwe dibêjim ya yekî dî dibêjim. Ha di vir de em Kurd, mesela ez nimûnekê bêjim, Swêd welatekî 9 milyon e. Lê di komeleyî de 50 milyon endamê wê heye. Her Swêdîkî. 5 komele û tişkî dîtir endamê komele ye. Em jî kê dibêjin em li ser navê Kurda bi ala Kurdistanê em ya top leyzin, yekîtiya xorta çêdikin û reklamekî ji bonî Kurda xweş dikin. Em dibêjin ew îmana me heye, ew bahweriya me heye wê Kurd li me xwedî derdikevin. Û bêgoman jî kê Başûrê Kurdistan, Hikûmeta Herêma Kurdistan ev bahweriya me heye wê li me xwedî derkeve. Çima Abrahomovîç wê li Şelsê xwedî de kirê û reklama xwe bêke lê çima ser navê Kurda em ê xebatekê halo kin û Herêma Kurdistan li me xwedî dernakeve. Ev ev erkê wa ye, ev mesûltiya wa jî ki ku li me xwedî derkevin. Ne ku em yarmetî dixwazin. Wê li xwe me xwedî derkevin. Ha di vir de vêje dixwazim nimûnekê bêjim. Baş e, du milyon Kurd çima 200,000, çima 500,000 nebe endamê vê komelê? 500,000 bibe endamê vê komelê. Her mirovekî pê 50 euro bide dikare here wê armanca ku ez tu dibêjê xeyal e ya xewn e. Ne xeyal û xewnekî gelekî ne realîst e. Ji ber gelek hesan eger tu xweşik bi rêk û pê bikî, tu pratîka wê xweşik bi cih bênî û tu Dikare were realîze kirin, dikare pêk were. Ne gelek zehmet e. Karê 200,000, karê 500,000, karê milyonek Kurd heta Kurdê li Kurdistanê, her çar beşê Kurdistanê dikarin bibine endamê me. Ha tu di vir de milyonek Kurd bibe endamê wê 50 euroyî bidî, tu karê bibe weka Aston Villa, tu karê bibe weka Werder Bremen. Ne gelek zehmet e. Ev bêhtir girêdayî tu çiqas li xwe xwedî derdikevî, tu ji bonê xwe çilo kar dikî. Tu tiştî goyek negihênî ne. Yanî we di van 6 salan de pere ji Kurdan standine û hûn gihîştine vê radeyê. Ji tu derên din tu alîkarî ji we re nehatiye. Sponsor in ew kes? Me pere nestandine, Kurd pere didine. Okey. Yanî sponsor in ew kesên ku. Belê, sponsor in, endam in, alîkarî dikin. Bi rastî jî ki li gorî xebata me wextê ku dibînin gelek li me digere hin alîkarî me dikin. Yanî heta îro mesela dor 100 mirovê 100 şirket sponsorê me ye. Ev şirket jî ki ji vî sedî 10 ji wana şirketê şirket in. Lê notê wana şirketê gelek piçûk in. Îca di vir de tiştê yanî pêwistiya heta îro bi vana diqedihê. Ji îro pê de wê zehmetiyê me di aliyê aborî de çêbin. Yek ji Hûnê mesela zehmetiyê we çêbûn çi planên we hene? Yanî planê me ev e. Bi rastî jî ki em gelek di planê xwe de şiyar in. Yek jê em seferberlixa endamtiyê em çê bikin. Yanî me dixwest ku her Kurdek ji ber xwe bibe endamê me, arî me bike. Lê bêguman em ji rastiya xwe jî kê ne dûr in. Divê em xebat bikin. Ev yek got tu zêde endama çêkê, a di do jî kê got tu karibê yanî hikûmeta Herêma Kurdistan mesûltiya xwe bi cih bêne li me xwedî derkeve. We alîkarî ji wan xwestiye? Me heta îro bi namek xwestiye. Wek dîrek diyalogê me ew derfet nekirine destê me de ku em karibin. Tu planên we hene hûn meselen alîkariyekê ji wan bixwazin, tu projeyekê we heye? Eger herêma hikûmeta Herêma Kurdistan kêfa wê were, xwestina wê hebe ku em stadyomê herî mezin di Ewropa de ala Kurdistan bihejênin, em alîkarî dixwazin. Eger ku ew xeyal nebe, ew armanc nebe, em ê li gorî xwe dîsa hewl bidin. Em gav paş de naavêjin. Hûn pir îdealîst in. Slogana me pêşî ew bû, ne bi rastê de diçin, ne bi çapê de. Û esla paş de em naçin. Eger em herin, cihê xwe de em ê sekinin ya jî kê bi pêş diçin. Yanî hedefa we em dikarim bibêjim ev e, bi qasî ku min ji te fêm kir, tu dibêjî dal Kurd biçe li stadyoma herî mezin ya Ewropa yan jî stadyomeke mezin li Ewropa di şampiyonekê de beşdar bibe. Yanî heta ku em di maçê Qopê Ewropa de maça nekin, wek Soranî jî dibêje em yarî nekin, em em ê hebin, em ê kar bikin, em ê li ber xwe bidin, em ê ji bonî wê fedakarî û xebatê çi lazim hebe em ê. Okey. Lîstikvanên we ji derve kirîne hene? Belê, lîstikvanên me halo hene. Niha 10 tîmê me hene. Yek tîmê me herî jor dileyîzê, Lîga Yekê a Swêd dileyîzê. Di lîg di tîmê me herî jor de 50% lîstikvanê Kurd in û 50% jî ê biyanî ne. Swêdî ne, me ji Bosnayê anîne, me Sirbîstan anîne, Serbiyan me anîne, me ji Fransa anîne, me ji Gana anîne. Yanî cuda cuda 14 neteweyê dî. Di nava Dalkurd de cih digirin. De hene. Te got dixwazî ev Dalkurd ne tenê weke taximekî sporê be, weke lobiyekê be ji bo Kurdan, pirsa Kurdî bîne rojevê. Heta radeyekê jî ez bawer dikim we pêk aniye ji ber ku medyaya Swêdî jî bala xwe pir dide we û her roj hema hema hûn di medya Swêdî de ne. Kek Muxtar ji we re serkeftinê dixwazim. Hêvî dikim rojekê ji rojan we li stadyoma herî mezin ya Ewropa di şampiyonekê de bibînim. Gelek spas û dixwazim vê di dawiyê de bêjim. Daxwazî me dîsa heye ji Herêma Kurdistan. Em parçek in ji wir. Belê. Em em li keç û xortê Kurd xwedî derdikevin û di bin navê Kurdî Ala Kurdistanê de reklamê dikin, danasînê dikin û yekîtiyê çêdikin. Ev jî ke mesûltiya wa ye ku li me xwedî derkevin û ez bawer kim jî wê derkevin. Dengê we dibîsin. Gelekî Dengê spas. we dibîsin. Belê temaşevanên hêja ji Stockholmê me hevdîtinek li gel Serokê Klûba Dalkurdê ya Futbolê çêkir birêz Mixtar yan jî Remezan Kizil. Heta careke din her şad û bextewar bin. Êvar baş.